Ji bernama Jiyana Dayikê ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de temaşe dike, her wiha jî guhdar dike. Hêvî dikim ku her demên we bi kêf were derbaskirin. Ji xwe ji bernama Jiyana Dayikê jî bi xelekekî nû em bûne mêvanê gundê Xasikê. Ka em derbasî cem dayika xwe bibin, em nas bikin jiyana wê jî bi çi rengî derbas dibû. Dayikên hêja û delal ji xwe me dayikekî pir xweşik, pir bedew di nava vî gundî de dît ka bi hev re em jiyana wê jî nas bikin. Çawa yî? Çawa gelkî bi xêr û bi silamet. Xwedê emrê we dirêj bike, miradê we bike. Siheta te çilo ye? Walla ketka ca min sihet tune ye. Pişt dêşi çok çok dîşin silametiya xêrê ji te û canê te re be. Û wê Xwedê biqedîne. Em oxir axir û oxir em ca xêr in. Sal dinyê tim rok mêvanê qebrê yê û Xwedê Teala înşallah kesî feqîr nek û kêm nek. Dengê min tê te. Te nas bikin, navê te çi ye, tu ji ku derê ye? Navê min navê min Siltanê ye. Qîza Emîna me. Ji xasikê bi xwe yî ya dê? Walla hema hema min bigir ji xasikê bi xwe. Çima hema wilo? Hema ji xa yanî emrê min xasikê çûyî. Emrê min yanî 10-12 salî bûm el xasikê min heyan. Eh û walla keçka bavê me em ê çav bikin. Me berê me bi şev dikir û me bi ro dikir û me bi saetê dikir û me bi deqê dikir. Û taliya talî em ê binaxî kir. Yadê niha te qala berê kir, bi şev û bi ro we tim kar û xebat dikir. Te çi kar dikir? Kar, keçika bavê me, me kulak didotin, me dew dikila, me nivîs çê dikir, me rûnê hur çê dikir, me penêr çê dikir, xwarina me bi ro pê dihingiv bû. Ropêt xurme bû, mewîj bû. Ma wek xwarina ana keçka em nema çogê me şixulin. Welle çogê me nema şixulin. Keçka bavê min. Livîn. Du kulînê livînê min ji vî serî heya wî serî bûn. Ji ana ka ez bûme sarê vê karî. Ew tê çi me'neya? Yadê qurbanî. Sarê vê karê tu zanî çi manî yê? Yanî ez nema karim kar bikim. Berê min bi şev û ro dikir û dikir û dikir û dikir. Rûniştin tune bû, hindandin tune bû, hewayî tune, me pembo çinî, me nîz diçinîn, me hema te bigota çi. Belê. Yanî te qala pembo û nîz kir, hûn ji bo mala xwe we diçinîn? We ji bo mala xwe. Ji me Maltî ji alemê re dikir keçika bavê min. Zarok hûr bûn. Sibê heye varî dav dêlê min li mihil kirîbûn. Û ez de baz dimûr û baz dimûr û baz dimûr û rûniştin tune bû. Hernandin tune bû. Rojê heft tenûr nan min lê dixist berka cam berka cam. Yadê te çima heft tenûr nan lê dixist? Yadê qurbanê meslehe hebû. Meslehe de li vir danîbû. Îja hat Got me dikê tê ji me re lêxi. Me got haba em ê ji we re lêxin. Em rê me ji xwe dêr. Îja ê me berê rojê tenûrek bû, tenûr û nîvek bû. Me ji xwe re lê dixist me îdare dikir. Îja meslehe danîbû. Îja me ê çilo bikin. Me yê bikiraya jêr. Me me yê dosek girê dana, me yê lihê bi derman dana. Me yê yanî hema ruhê me îmana me bi li vîna re bû. Li vî. Herî zêde ez qey her dayikekê tenê bi li vîna difikirî. Tiştek rojê carekê ev ev evana na bine evana pembona giş be çirandina destê min e. Ew bi elîfê bi hundir giş sibê heya êvarê ha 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 pembo min ê veçiriya û rû bikira û daniya yanî heya tostê tune keçka ba. Heya tostê duan tune. Îca em ê çilo bikin keçika dinyayê. Te qala kulîna li vîna kir. Kulîn bi xwe te jî te ser destên xwe çê kiriye? Ha, kulîn me çê. Çawa çê dike? Çêr me li vîn mesela 20 doşek. 20 lihêf. Kelbe Elîf. Îja me yê bipêça kom bikira ji vî serî heya wî serî. Me yê îja îja ez xulamê cawî bim. Gihema piçikek bi Elîf ne ser hevdû vaya. Divê wek qelem derket. Hûn aciz dibûn ne ki piçek jê. A gavagê ne rast ba em gelkî aciz dibûn. Em ê çav bikin keçika dinyayê. Wê biqedê. Em ê çav bikin. Yadê niha demên birxul û ev we çawa çêdikir? Me karê xwe çawa tensîq dikir? Keçika bavê min birxul me yê germê xwe bêjing bikira û me yê neqirî hebû neqirî. Me yê genim berdaye û me ava ra ser dida û me dikeland û me radixist û me iş dikir û me dihêra û me sindik û xişan û Giş me ji hev derdixist, e, me yê şîrê xwe biqelanda, me yê nav çewalê virgulê xwe ha bixwe ha bixwe. Na nav kîstika kulmika. Wela bi kîstik û kulmika. Belê. Yanî niha we bi çi dihêra? Keçika me berê destar hebû. Erê rast. E. Berê destar hebû Û vê dawê îja te dî bû as. Me dibir as. Te bi xwe te bi destar çê kiriye? Bi desta me çê kirî heya porçika me weşiyay. Por jî nemayî bi serê. Yadê niha hûn ne te'bîn wextê we çê dikin. Êdî giran e destar. Tiştek bê te'b heye. Na tune. Tiştek bê te'b. Ana ev ştexaliya ez diştexilim bi te'bê emmî. Belê rast e. Belê. Efiyet be efiyet be. Yadê çi zû teebî û tî bû. Tune yadê tune yê. Yadê niha rastî tiştên berê gelekî xweş in. Wextê ku wilo dayikekî wilo bi emir mezin piçekî ji me re qal dike ê me kêfa me tê. Wela keçika me heft xwezdî bi eyamê berê. Heft xwezdî ha. Bine wela we bile we tile me sibê hevarî kar dikir jî ev kul û keder nediket dilê me. Ana em rûniştîne bi ropê de em di kul û kedera de ne. Em di di dan û stendinê de ne, em tevgerê de ne, em yanî berê sibehê êvarê me yê karê xwe bikire, em dihatin êvarê me yê şîva xwe daniya, em tehlîl bibana nebana me yê serê xwe bikişanda xewê heya sibê. Sibê dîsa me yê dageriyana ser emelê xwe, ser karê. Yadê niha te heywan xwedî dikir li cem xwe? Erê berka cam. Tu diçû bêriyê? A, çûm bêriyê, me ser bê me şîr germ dikir, me penêr çêdikir, me yanî gelek gelek salek min min çêleke xwedî kir, min çêlek xwedî kir, ji xwediyê wê dabû min bi kîlo ribek rûn. Rabû wele Me rûn da hev, da hev, da hev, me hiland, me rûnê xwe hiland û me birxul avêt nav, keliya nav dê, me rûnê xwe zelal kir û min kir firaxê û min şand ji mêri kir. Tu got ez dexîlê te me, tê hema sê kîloyê di îja heqê xwe bid min. Min got na baba. Bes. Heya vê de û bes. Ji bavê came. Ana em zeytê qarixî bûne. Wela em zeytê qarixî bûne. Em nema ma ka çi xwarina zeytê heye. Tew dibê zeytê jî nexwin. Mizgîna min. Em zeytê jî nexwin. Ka em ê çi bixwin balo? Ka em ê çi bixwin? Em zeytê nexwin, em rûn nexwin. Ka em ê çi bixwin? Ne rûnê hur e. A. Niha tiştên berê xwarinê we giş wilo bi qewet bû, siheta mirov wilo xurt dikir ne wilo? Keçika bavê We çi xwarin çêdikir? Me birxul bû, birinc bû, pel bû, mihşî bûn, şamborek bû, kutilk bûn, hotik bûn, Tu bê çi me çê dikir? Me yir bû. Niha we havînî têr me yir dixwar. A me yir me çê dikir me derdixist derve û îja me serî sîrê xwe hewlo jî dixistê û dicemidî. Av me lagan hewlo tije av dikir ji bo av bicemidî. Ne wekan ha ve radebû keçika. Îja van ha. Henekê xwe me dike. Ya dê niha ez tişkî bêjim. Av tune bû, kehrebe tune bû, we çawa dikir? Av hebû keçika min. Çilo? Av hebû. A, av hebû û bîr bû û me bi çirikê dikişand. Ne bi henefî bû. Ew demê berê. Na, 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 bîr bû, bîr bû. Anaka Hawa a bîra me hawa. Belê. Ez min rojî digirt min kulîçe lê dixistin. Belê. Ji hingê ez tî dibûm. Ja tev çeka, tev kişî avê vera ser serê min dida. Vera ser serê min da ji bo hevek tîna min bişkê. Çarpênc tenûr kulîçe me lê dixistin. Ma wekana me kîlok dikirî keçka ca. Ma kîsê hesîrî awilo tu ji. Çima ew kulîçe giş lê dixist? Me lê dixist. Ji bo eydê, ji bo mêvana, ji bo zaroka, ji bo hemû tiştî keçka bavê. Kîjan mêvanê bihata me îstêniyê xwe tije bikira daniya ber wan. Ma wilo ana ka di lib şekir ji xwe têxin binê stênî. Ma ka berê keçka. Belê rast. Ka neke îro berê nabû. Na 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 na. Ez te dibêm bina anha hemû tişt mitwefirê. Û bes kul kul ser dilê me şax vedan. Sa ser gulê me yanî heft xwezî bi karê berî. Erê wella ez timennî dibim ke emrên veger wek wek berê kar bikim. Belê rast e. Ya dê ewqa te'b hebû te çawa tensîq dikir wexta xwe? Ez wek gula bûm. Wek gul bine gul çiroyî muxtarekî me bû rehma Xwedê lê bû. Goya dê hat cem min got ha Siltanê min got ha Hecî çi dixwazî? Goya dê got 140 çewal nîskê me hene got tê bêjing bike. Wel ber stokê rûniştim. Di qederê heşt roja de 140 çewal nîsk min pîkî bêjing kir. Maşallah. Xelkê li ber min derbas bû digot xirbal ketî got nedigot qewet bi ji te re. Ha. Erê ya. Ev pîranê jî komek kar kirî. Ha. Sibê heya êvarî min bi şev baz da bi ro. Ha. Belê. Ji anha xwe kam. Du qedeha dişond bê em mirin. Em mirin, em teavîn. Em ji hal diketin. Ava henefiyê di hundir de yî. Belê rast e. Kulu xesale şexale. Çekên neh kufleta min bi desta dişişt. Heya nayîn çekên min neketine xesala. Heya niha di ser destê xwe dişo. Heya îro. Heya îro. Belê. Çekê xwe ez ê têkem hemamê çekê xwe bişom carî bikim têxim satilê nuh jazê erê ketim. Yadê niha dawetên we yî berê çawa bû? Dawetê me gelkî xweş bû. Ne? Dawetê me gelkî xweş bûn tişkî nayê wesifandin. Bine. Me dikate servîs. Belê. Heft heşt sîtil goşt me yê bida ser. Me yê kuçikê xwe rast bikiraya û sîtilê xwe rast bikira. Û ji bavê yekî jî zêde ba pirtikek hewlo ji wî sîtilê derxista. Ez meraqibê ser bû. Heya gi bikeliya û jayê bikişandana ber mêvana. Îca min digot bixwin heya zikê we pêş. Dizî dawetên berê jî digotin erê xwarin bû pişîv bû. Îca sê çar roj jî dewam dikir heft roj. Heylo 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 ala kê minî mezin 15 roj. Maşallah. Erê wala halvir dik halvir bû. Belê. Te bizî telvan mêvana rêz dibûn. Herê var Wê têr dîlana xwe bikirana û çana malê xwe. Wekana lî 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 lî. Ana di rojekê de. Du saeta, du saet. Belê. Erê. Ca daweta te çawa bû yadê? Na na elhamdulillah daweta min tune bû. Çima yadê çima elhamdulillah? Na elhamdulillah em nebûn bû ku em negihan tu meqsed û tu mirada û weke a keçikê anaka me dil negirtin û me dil nedîtin. Yanî tu çend salî bû wextê tu zewicî? Xwedê hema ez newêrim ji te bêm 13 salî 12 salî bû. Ê çima yadê çima bi temenê wilo biçûk bû Wela wilo Xwedê qey Xwedê Teala ev tişt li dinya min nivîsî bû keçika. Yadê niha li gorî re'ya te ma zarok berê zarok in hîn zaroktiya xwe nedîtinin û dizewicin ji niv ma tiştekî baş e. Na wele na wele Timenne dibim yekî emrê xwe bibînê û ji xwe re aqilê xwe bigirê û tevkîra gelkî mezin serê xwe kê. Yanî ne hema ela hem şilixbar bimeşin na na keçika. Ya dê niha te destê xwe hen nekirî te çi kirî ji wan? Keçika bavê min wela wexta ge serê xwe dikim destê min dibin. A hine ez gelkî ji hinê hez dikim. Te berê tiliyê xwe ji wilo heya nêvî wan çê nedikir. Çawa? Hine sibûek du sibû li destê min dima. Belê. Dibêjin derman jî ya dê. Erê. Ana sebix mebix nikan serê xwe ki keçika. Por nemay. Por berê. Belê. Ana. Yedî niha te çavê xwe jî kil kiriye. Aa, rê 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 vê kil ez nikarim. Gelek kes ya dê ê berê jî digotin Mama. dielimin li ser. Bine anha anha rok du roj ez kil nekim çavên pev zeliq. Ez ez nadebirim bê kil ez nadebirim. Ez ê kilê xwe bînim berê ha. Anha na. Belê. Me yê têkra nava hevîr hinek zeyt berra ser da û me yê bi tenûrê veda heya sibê. Sibê me yê javaniya têkra hawan û hûr bikira û têkra kildanê xwe. Erê. Er. Me wilo. Her sibe jî tu radibû A, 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 a. Her sibe rona du cara. A. Erê. Belê. Ya dêm kêf xweş bû me te nas kir. Saeta te xweş be. Ser çavê min gelekî bi xêr û bi silamet. Heye em bimirin hûn ê ciwan bin. Lê wela me carkê miqabile bi pîre kêr kir. Sax bi keçika bavê min Xwedê Teala emrê we dirêj bike û miradê we bike hûn tu derd û bela nebîn. Bes eva ya bes. Belê saeta te xweş be. Ehla û sehla. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, hêvî dikim ku we li gel jiyana dayikê jî demekî xweş derbas kiribin. Niha jî ji bo ne we dibêjim hûn her şad bin.